Şingalê ji destê DAIŞ'ê û vegeriyana keç û jinên Kurdên Êzidî bo navçeyên xwe ji avakirina kantonekê bo Şingalê girîngtir e. Avakirina Encûmenê Xweseriya Demokratîk li Çiyayê Şingalê, karvedanên siyasî û civakî li pey xwe înan. Bingehê Laliş ku mezintirîn saziya roşinbîrî û civakî ya Kurdên Êzdî ye û xwedî 19 binke û nivîsîngehan e li qeza Şingal, helwîstek heye. Siyaseteke tevlî hev e, cihê mixabinî ye diviya ev neyête kirin. Diviya siyasetmedarê PKK'ê di van mesela de bi baştir hizir bikin çunke qet ne di xizmeta xelkê Şingalê de ye, ne di xizmeta bira Kurdîniya me de ye. Şingal jî Şingal Iraq e, qezayeke dêrîn a Iraqê ye. Girêdayî xaleke destûrî ye, dibêjinê 140 ev e 11 sal e kêşvekêş e di navbeyna Kurdistanê û Bexdayê de ji bo vegerandina Şingalê ser bi Kurdistanê ve. Duristkirina civatên rêveberiyê pêtivî bi zemînê û demên guncan heye. Zanayên ola Êzidiyan dibînin tiştên giringtir hene. Em daxwazê dikain ew şingara me keç û jin û ew yê digirtî hemû destê DAIŞ de derkevin û em paşî dê rûnên wekî gotî hesabekê li gelê bikin. Înşallah em dixwazîn ji Xwedê û Rebbil Alemîn û her çar parçeyê Kurdistanê em dua dikeyn bine dewlet û bine êk. Awarên Şingal û dewrûberan li nav kempan de du daxwaziyên serekî hene û daxwaz dikin ew bêne bi cih înan. Def ma niha muhim e Şingal bêta rizgarkirin û keç û jinên me ji destê DAIŞ derkevin. Ev li pîş hemû kê ye. Me ev yek divê niha. Piştî hingê herekî xwe re ke divên wê herekê vê kê ge yekê hizbê herekê vê çi şixulê xwe ke. Bes niha ev li pîş hemû kê ye. Şingal ku li sala 1928 ê bûye qeza ser parêzgeha Neynewa ve û piştî sala 2003 Hikûmeta Herêma Kurdistanê rêveberiya wê dikir wekû devereka Kurdistanî ya derveyî îdara Herêma Kurdistanê. Bo hind layenên siyasî rêvebirina Şingal ya giring e. Lê bo awarên Şingal û dewrûberên wê ew ê di nav kempa de ya giring vegeriyana êmnahiyê bo devera wan. Eyûb Nisrî Rûdaw, Kempa Êsyan devera Şêxan. Îro jî Encûmena Parêzgeha Neynewa derbarê ragihandina Kantona Şingalê ji aliyê Partiya Karkerên Kurdistan PKK ve li bajêrê Hewlêrê civînek bibûrin ji bajêrê Duhokê civîneke neasayî saz kir. Serokê Encûmenê dibêje ku ew kesên di nava encûmenê de li gora yasayê bidin dadgehê û nûnerekî Kurdên bi ser yenekê ve di wê encûmenê de bi hebûna îdereke xwe rêveber re ye. Endamên hilbijartiyên xelkê parêzgeha Mûsil pêk ve kom bûyne. Ji.